Di vê rîdanê de ziyanên madî bi 11 xêzanên awareyên Şingalê di nava kempa Bêrsivêk de keftin û çadir û kelûpel û navmalî û heta belgeyên wan sotin û ji nav çûn. Lê xweşbextane çi ziyanên giyanî nebîn. Ev agir bi vî cînarê me keft û bayê hêl bû. Heta me hat hew bûn agir vir bah vir de hat agir bi me jî hemî keft. Wasî çû agir bi çend cînarên me hemişka ket. Bermîl teqeha, qinîn teqeha tiştek nema. Bi Xwedê tiştekî me nema em ji berengaz û rizîlî min li vê derê ne. Tiştek tiştek nema. Xwedê cînara texsîr nekir bes ez faiyake me ve nehat. Ez derketim min dît qîj qîjek tê ya. Ez derkeftim ji derva min dît derê me hate girtin bi agir. Me calek nebû ser pênc kiçikê xwe xelas kim her pênc kiçikê min dihûrine. Qîça ma mêstirê sefa çarê ya. Kiçikê min himin nêv cila de. Ma hemi çend kirine ma avîjne agirî gurî du cara ez derbazî nêv agir bûme ez li nêv nivînê kiçikê xwe gerihama. Bes fî sebîlillah ez kiçikê xwe xelas bikim. Û em nizanin çi mesela vî agirî ye. Û em ricayê ji we dikin, em ricayê ji we dikin hûn etfaiyeke ji me re deynin sahê. Gileyên awareyan ji nebûna otombêlên agirvemrandinê di nava kempê de ya nêzîk hebîn û ew diyar dikin heta ku otombêlên agirvemrandinê ji Zaxo gehiştîn ziyanên agirî mezintir bîn. Xwezana me iş hikûmeta herêm, iş muhafid, iş çend hema bes bingehekî îtfaiye bînin. Heta îtfaî iş Zaxo geh vê derê çima kes tiştik nema. Yanî bes Xwedê bû qenc bû jiyanê xelkê me xelas kirin. 15 me ev aîle li dev me ne. 11 aîle 21 xîf tiştik nema. Rêveberê Kempa Bêrsivê jî egerên vê rêdanê û ziyanên wê diyar kitin. Sebaret hebûna otombêlên agirvemrandinê nêzî kempê bi girîng dibîntin. Ji egerê hilkê hilbûna yan hilkirina tabaxeka gazê ya biçîk ji layê xêzanekê ve ku awan bi xwe jî danpêdan kiriye piştî dîvçûna polîsê hatiye kirin. Bûye egerê hindê ku 21 xîvet bihêne sotin û kelûpel û ew tiştê ku di nav xîveta de hemî hatine sotin. Cihê xweşhaliyê ew bûye ku xweşbextane çi zerarêt giyanî nebûyne, tenê zerarêt madî bûyne. Nûke jî em daxwazê dikin ku eger bingehekî agirvemrandinê li derkarê yan ev cihê ku nêzîkî kempa bin dê baştir bîtin. Di vê rêdanê de 21 çadir bi kelûpel ve ji nav çûn. Lê bi tenê ziyanên madî li pişt xwe vehêlan û ziyanên giyanî nebîn. Ji ber ku her ji yekem xuleka rêdanê hemî awarê lê kom bîn û hemî xêzan bi zarok ve ji sotinê rizgar kirin. Re'et Omer, Kurdsat News, Kempa Bêrsivê, Zaxo.